Silav qutabiyên xweşdivî li zanista pola nehê li bendê dehê li pişka êkê. Babetê îş û tiwana. Dê destpêkê rabên şilovekirina îşî. Piştî ku em îş têgehiştîn dê babetê tiwanayê jî şilovekin inşallah. Da bizanîn îş çi ye destpêkê. Bo nimûne mamostayê erkekê da te da tu biçe ve bixwînî da roja paştir pisyara li vî erkê li te biketin. Tu dê li mal dest vexwandina evî erkekê. Rast e ve karekê mezin e lê di zanistê de xwandin û vexwandina wanê nabîte îş. Da bizanîn çawa dê lêk deynê me bo çi ew îş niye? Ba îş çi ye di zanistê de? Ramana wê di zanistê de çi ye? Îş an work veguhastina wizê bo tenekî ê bikarînana hêzekê û tenê bilivînît bi arastê hêzê. Wekî evî di wêneyê de veguhastina wizê li madeyekî an li tiştekî ev wize li hêze bête veguhastin bo madeyekê dî bikarînana hêzekê. Ew tene bilivît bi arastê wê hêzê. Hêzek bête karînan madeyek bilivît ew livîn jî arastê wê digel arastê wê hêzê bîtin. Dibêjine vê îş. Yanî vexwandina wanê rast e rêzimanê de karek e lê di zanistê de nabîte kar çunkî çi hêz nayêne bikarînan û çi livîn çênabin. Tenê wî demî nebît demê tu laperî qelb dikeyî hingî nebît ew îş e çunkî tu yê hêzekê bikarînî da evî wereqê evê lapereyê bilind bikey. Eger divêt ew livîn jî nefsî heman araste bî da bijînî ev e îş e. Da bizanîn îş çi ye endek nimûneyeke dî li ser bîn. Ew yarîzanê di wêneyê de diyar ku yê yariya bolingê diket. Ew tapa destê wî de ê bi hêzekê evî tapê pal de dibû berev pêş ve. Dê ev tapa livît û arastê wê livînî jê beramber heman ew ê hêzê ye. Hingî em diçin bêjin ev e îş e. Lê demê ew ev tapa di destê yarîzanê derkeft û çû, hingî ew nayê te hijmarkirin îş. Çunkî çi hêz li ser wê tapê nema kar lê nayê te kirin. Cudayî di navbera hêz û îş. Her hêzeka bi tê de karînan ramana wê nadet ku îşekî hatiye kirin. Bo nimûne demê ev trombêle li kar keftî naçît te divê divê trombêlê pal dey. Tu hêzê bi kar dê bi kar înî lê eger ev trombêle li cihê xwe neçû tenê tu yê mandî xwe yê mandî dikê lê çi kar çi îş nayêne kirin. Tenê tu yê mandî dû hêzeka tê te bi kar înan. Yanî kewate eger em pisyarekî bikin erê îş dihête kirin hemî cara demê hêzekê bi kar dînî li ser tenekî em bêjîn nexêr. Mercinê her hêzekê tê de bi kar înan ku îşekî hatiye kirin wekî vê nimûne nûke me behs kirî. Tenê li demekî îş dête kirin eger hêzek bête karînan û livînek çê bibît ew livîn jî bi arastê wê hêzê bibît. Bo nimûne ev camêre yê bi leze bigehîte firokexanê de bigehîte geşta xwe. Li demê helgirtina çantê xwe berev serî û dê kete pişta xwe. Hingî ev ev e hêza wê çantê berev serî bilind kir. Hêz bi karîna çanta bilind kir bû layê serî. Lê ew yê berev pêş ve çît. Hingî arastê wê hêzê ew hatiye bi karînan û li vîna wî madeyê yê berev pêş çît. Wekî yek nîne. Hingî em em jî nabêjine vê jî îş. Her du mercên encamdana îşî, heta îşek bête kirin tiviya du du merc bêne cêbecêkirin. Mercê yekê ten cûlê bike demê hêzek kar bikete ser. Demê tu hêzekê ser madeyekê bi kar dînî divêt livînek ladanek li vî madeyê cê wê çê bibît. Mercê duyê ya giringtir divêt arastê cûlê bi arastê hêzê bît. Ew livîna ev made pê tête ladan diçît. Heman wê arastê bît ew arastê ku hêzeke pê hatiye arastekirin. Îş heye yan niye? Hindek nimûne de di kitêbê de wêne cantiriyê hatiye danan, lapara 181. Eger arastê hêzê bo madeyekî bereflayê çepê bît, divêt ew tenê têne paldan jî, tête ladan jî arastê wê livînayê wê colê bûlayê çepê bît hingî em dibîjin ev e îşî hatiye kirin. Lê eger arastê hêzê bûlayê serî hat bîte kirin û ew made bû belayê çepê çû bît hingî em bîjin exêr îş nehatiye kirin. Nimûneya ku dî demê hêzek dête karînan bû serî divêt ew made ew livîn jî bû layê serî bête kirin hingî em bêjin ev e îşî hatiye kirin. Bira îşî çi ye? Kengî mezintirîn bira îşî dête kirin. Eger kesek di lapalekî serkevî cihekî rik bi rêka werîsî yan jî demê bi piya li ser çiyayekî ser dikevî. Belkî li defte seyr bît em bêjîn li va her du bara de diriste heman îş hat bîte kirin. Ew çawa? Eger em bên rûn bikeyin bêjîn li haletê yekê an barê yekê de evî hêzeka zûr ya bi karînayî de li ser vî lapaleyê serkevît belê dûriyeka kêm û bira îşî jî li ser du tişta bend e hêz û dûrî. Barê duwê de ew ê piya ser dikevine ser çiyayî. Ev ê hêzeka kêm dê bikarînin ev ê piya ser dikevin lê dûriyeka zûrtir. Hingî demê em bira êşî tînine derê yasa êş yeksane hêz caranî dûrî. Hingî dibît heman êş derçin. Bo hijmartina bira êşî em dî distance ku dûrî ye em hêma dî bû dadinên û yeka dûriyê ê metre. Bo hêzê yeka hêzê Newton e em hêmayê wêşt F dadinê çunkî îngilîzî dibêjine force. Êş yeka Newton metre yan jî her kurtkirawa dibêjin mexsa joule. Bo yeke bo îşê tê de pîvan. Û hêmayê wê em W dadinên çunkî îngilîzî em bijinê work. Yasa wê an hevkêşa wê ya bîrkarî W yeksane F caranî D kate êş yeksane hêz caranî dûrî an kuladan. Me got yeka îşê joule e. Yê li çi hat bû îş yeksane hêz caranî ladan yeka hêzê Newton e yeka ladanê metre. Kate Newton metre me digotê joule. Hevxwe joule yekeka nêvdewletiye ji derbirîne bo wizê. Bo wizê tê de bikarîna di zanistê ne. Belê ji ber hindê ku îş jî her vegostina wizê ye bo tenekî weta yeka pîvana wizê jî joule e. Em dihên lêre de yekeyeka nêvdewletiye joule bikarînin bo pîvana îşê li ser tenekî li encamê ew ê hêzê ew ku xistiye ser madeyê bo yek Newton bi arasteyê xwe ladana metrekî evî madeyê bilivînîtin. Nimûneyek li ser hijmarkirina bira îşê. Eger hêza 5 Newton bête bikarînan bo pandana trombêlekê û dûriya 5 metra bête birîn. Bi arasteyê wê hêzê aya birê ew îşê hatiye kirin li çend e li ser trombêlê. Hêzeka hatiye bikarîna ser trombêlekê nirxê wê hêzê 5 Newton e. Ev dûriya vê trombêlê birî bikarînana vê hêzê 5 metre ev trombêlê hat çûyî. W yeksane hêz caranî D. Ev hêza bikarîna me got 5 Newton e. Ladaneke 5 metre bû. Encam yeksane 250 Newton metre em şên bêjinê joule. 250 joule şînavê Newton metre. Me îş şilûve kir nûke dê tuwana şilûve kin ku tuwana an şiyan çi ye? İngilîzî bêjinê power. Tuwana jiyana rojane de heman wekî ku me îş kartîna me digotê rêzmanê de gelek cara em bêjinê ev kare îş e lê zanistê de ramaneke taybetiya heye bû tuwanayê jî. Ku pêk hatiye ji têkraya katê îşkirinê yan veguhastina weziyet yekaya katî de. Ew îşê hatiye kirin ku çend maweyê de hatiye kirin. Wî yeka katî de em bêjinê tuwana. P hêmaya bû tuwanayê, P yeksane an tuwana yeksane. Work ser time yani îş li ser katî. Yeka îşê joule e, yeka katî second e û yeka tuwanayê joule ser second e. Ekser jî em bêjinê watt. Wekî ku bû îşê me digotê Newton metre bîte joule. Lêre de jî joule ser second bîte watt bû tuwanayê. Watt yekeka nêdewletiye dê te bikarînan bo derbirîn ji tuwanayê. Ku birê wê li çi hatiye êk joule ser êk çirke de ku hêmayê watt bû dê te danan di zanistê de. Eger em watt danên ev her dukê îşekî dikin helgirtina kitêba. Helgirtina kitêba bi trombêlê û bêy trombêlê. Îşê bi trombêlê tê de kirin bi katekî kêmtir dê te kirin. Dê zîtir karê xwe temam ketin. Ew karê ew îşê tê de kirin bêy trombêl dê gîrûtir bît demekê dirêjtir dê xwe enî heta xilas bîtin. Û demê em nirxê tuwanayê tînîne derî çunkî yasa tuwanayê dibêjît îş dabeş ke ser time î an ku katî. Demê em îşî dabeş kirine ser katekê kêm jimara me dê mesirê dê der yanî şiyanê divî zûrtirin. Demê em îşê wî dabeşî ew katê wî kirî katê wî zûrtir e yê pê çûyê heta xilas bûyî. Jimara bin kertî mesir dê lê hêt. Em îşê dabeşî wê jimara mesir dê keyn dê tuwanake nirxê wê jimarê kêmtirê te derê. Nimûne eger birê îş hate kirin li ser tenekî 100 joule bît li mawê du çirka de hate kirin aya bira tuwanayê çend e. Em dibêjin power an tuwana yeksane îş ser katî. 100 joule îşê hatiye kirin du çirka de. Kate dikete 50 joule ser second yani 50 watt. Kurtiya babetî îş veguhastina wizê ye bo tenekî bikarîna hêzekê û tenî bilivîrît bi arasteyê hêzê. Şên bira îşî derbêxîn bi encamê lêkdankirina hêzê digel ladanê. Bi yeka Newton metre dête pîvan yan jî joule. Tuwana an şiyan pêkhatiye ji têkraya katê îşkirinê yan veguhastina wizê di yekayeka katî de. Bi yeka joule ser çirke dête pîvan yan jî ekser bêjinê watt.